Dema te xweş be rastî jî cudê em dixwazin nas bikin. Ev serdanaya di demeke wiha de pêk tê ku êdî heta niha jî gelek bawername yên rêveberiya xweser yanî mîna zanîngeha ku niha tu lê nehatiye qebûlkirin. Gelek gotûbêj derbarê vê yekê de tê kirin. Her wiha li aliyekî din cudî em dibînin xwendina rêveberiya xweser li vê dekê berdewam dike, minhacê wana berdewam dike. Ev yekaya ji aliyê hikûmetê ve hatiye qebûlkirin. Ev serdan li gorî te cudî wê çê were nîqaşkirin di vê serdanê de li gel rêveberiya Qamişlo? Belê rast dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe beriya çend kêliyan berî em derbasî weşana zindî bibin, şandeyeke hikûmeta demkî ya Şamê her wiha parêzgerê Hesekê Nûreddîn Ehmed serdana Zanîngeha Rojava kirin ku bi xwe di navê wê şandeyê de Wezîrê Perwerdê ya Bilind ya Xwendina Bilind Doktor Merwan El Helebî hebû. Di heman demê de Cîhan Husam ku Rêvebera Giştî ya Herêma Qamişlo ew jî tê de hazir bû û gelek mamosteyên zanîngehê bi cil û bergên xwe yên Kurdî pêşwaziya vê şandeyê kirin. Di nav wan de mamosteyên zanîngehê hem jî mamosteyên perwerdeyê bi giştî hazir bûn. Derbasî hindir bûn lê li vê derê rê li pêş ragihandinê hat girtin. Tenê me karibû çend kêliyên destpêkê me karibû hin dîmenan bigirin lê hîna agahiyên berferehtir Di destê me de tune ji xwe hîn nû nîqaş berdewam dikin. Lê em dikarin vê bêjin, ev jî bi taybet yanî dikevin wê çarçoveyê ku niha bi giştî mijara entegrasyonê û mijara hevkirina 29 çile ku hevpeyman hate îmzekirin ku niha êdî di çarçoveya hevpeymanê de di gelek beşan de niha birêveberin tê kirin û yek ji wan jî ji xwe ev carê yekemîn e mirov dikare bêje. Şandeyeke bi vî rengî serdana Zanîngeha Rojava dike. Zanîngeha Rojava ye ku 2016 de hate damezrandin li bajarê Qamişlo ku ev zêdeyî deh salên xwe ku dixebite bi taybet bi zimanê dayikê ku tê de esas e û gelek beşên wê jî hene mirov dikare bêje endezyarî, teknolojî, mafnasî, peymangehên bilind ên ragihandinê, beşên hunerî û gelek beşên xwe ku digire cih digire nava xwe. Bi vî awayî îro roj ew jî di vê mijarê de mijara entegrasyonê de tê nîqaşkirin ku bimîne. Lê hîna encamên nîqaşê çi bin, çawa be heta niha tu agahî dest me tune ji ber ku şande nû derbasî hindir bû hîna nîqaş berdewam dikin. Mirov dikare bêje yanî halê hazir 3153 xwendekar li Zanîngeha Rojava dixwînin bi taybet yên ku di nava vê şoreşê de Ji dayik bûne ku ji rafa yekê de heta zanîngehê bi zimanê dayikê xwendine. 1149 xwendekar ji vê zanîngehê derçûne û mirov dikare bêje herî dawî jî derfeta ku ji bo xwendekarên endamên Rêveberiya Xweser ku ezmûnên xwe yên dawiyê pêşkêş kirin mirov dikare ew jî zêdeyî 3142 xwendekar niha ezmûn pêşkêş kirine û beşek ku ji wan bi ser ketiye ew ê ji di vê zanîngehê de bixwîne. Bi rastî bi giştî bi vî rengî ye. Yanî heta niha serdan me got gelek beşên aliyên jiyanê de berdewam dikirin. Ev jî serdana yekemîn e ku serdana Zanîngeha Rojava tê kirin. Weke me got kesên ku tê de hazir jî bûnî. Şande niha di hundir zanîngehê de em jî li bendê ne ka wê encamên bi çi rengî derkevin. Di saetên pêş de em ê karibin ji bo bultenên xwe Kesên eleqedar vê mijarê ve, kesên ku cih di nava şandeyê de girtinî, bikaribin hîna agahiyên berferehtir derbarê vê şandeyê de ji me re rakînin. Belê Cûdî gelekî spas ji bona kê te. Her wiha em spasiya te dikin ser van agahiyên giring ku te weke deta û rêjeya xwendekaran te bi me re parve kirin. Gelekî spas ji bona kê te. Nûçegana me Cûdî Elî bawekî zindî ji Zanîngeha Qamişlo gel me hazir bû.